Şelalak mezin heye li vir. Navê wenî tê nivîsandin. Wasserfall 5 deqa bi niga dûrî vir 200 metre dûr. Salê sed hezara însan ji deverê cîhanê tê vir ziyaret dike. Evan roj ketinê de heta çûna jor û hatin texmînen 30 deqî heta 45 deqa berdewam dike. Ketina wê jî 5 euro ye. Alîkî baran, alîkî jî ev ava şelalê dikeve ser çavê min re. Wexta rewşa hewê xweş be, pir însan tê vir. Ana ji ber baran dibare hevekî sar jî, çiqasî havîn jî di rewşek wenî heye. Ji ber wê kêm însan tê. Bes kovî jî li vir hene hevalno. Di vî çayê de gelek bes kovî heye. Carna havînî rewşa hewayê xweş be, mera wan nêzîk jî dibîne. Ev jî nerînek şelalê. Serê Ev der jî Kaniya Şelaleyê ye. Li hundir şikeftekî derdikeve. Bawerim hûn baş nabînin. Ber bi dawîbûna gera min Bowling Wasserfall yanî Şelala Avê ber bi qedandinê ye. Ez bawerim pêşiya me cakê cêketinê ez ê hewil qehwê jî vexwim û hêdî hêdî ji vir derkevim. Car di ez ketim nava daristanê. Ji ber baran pir e, dar heta li ser zinara şîndî. Nav kevira zinar hîmê mezin dibe. Gava hîm ji çiyaya biqete biherike şopek hûnî çêdikî. Dar mar tiştekî nahêle. Bi herikandina xwe her tiştî bi xwe re tîne, diherikîne, xera dike. Wek hûn dibînin hîn dar li ser va hîn nane. Hûn li vir çer dikin? Ev her du jî nogin in. Nogin û çer dikin li vir? Li vir her der çêlek, nogin, cange dane derket pêşiya we. Erê ev dar Blütenstraße, ev dara Lûtçî. Lûtaustraße. Ev Blûntauweg. Blûntauweg cê golê, riheb golê. Her der wenî av jê tê, ev ji şelala piçûk û ji ser çê av tê. Sê alî çiya û her dever av, dar û daristan. Ev ji tişkî wenî çêkiriye. Çiqas beş çiçek li vira heye. Kîjan nasiya hene. Ji piçûk û av tişkî taybet pê heye. Hember jî holikek pir xweşik lê heye. Navber jî tije masî ye. Masîne pir xweşik e. Ordek jî hene. Vira jî tu êmê masiya dikiri û tu di masiya. Ew jî tiştekî pir xweş e. Ordek û masî tev diçêrin. Ez ê ana masiyê bin avê jî rê we bidim. Lê ew ji çawa ne.